Yanî di rastî em derbasî sala 2024 bûne bi astekî hîna pileyekî bilindtir û zanistekî bilindtir mufredat û minhacê ku hatî pêşxistin giştî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî bi rastî jî ew hêz û hizr û bîra rewşenbîrî di nava civakê de hem li pêş dixe di heman demê de ji bo avakirina nifşekî kurdewar, nifşekî netewpere ji netewperestiyê dûr, ji olperestiyê dûr, ji zayendperestiyê dûr, ji tenê ji xwehezkirin dûr bikaribe hem xwedî li zimanê xwe û çanda xwe û nasnama xwe derkeve, di heman demê de jî xwedî li hemû netewa û li hemû mileta jî derkeve. Ev gavekî mezin mirov dikare binirxîne. Di heman demê de li vê derê rola sereke dikeve ser pêşengtiya mamosta. Yanî taybetî jî ez karim vê bêjim, mamosta jin a dayik çawa di hundirê malbatê de, civakê de dayiktiya xwe dike, sîwanekî ji hevgirtinê, ji komkirinê, ji jiyanekî komînal, ji çanda dayikê û jinê ava dike û bêguman bê wê jî jiyana me nayê birêvebirin, li ser asta zanistî û çandî û pêşxistina nifşên û di nava dibistana de rola mezin dikeve ser wê şana ya dayika a mamoste. Ev gelekî girîng e ku ew dayik bi xwe xwedî li zimanê kurdî derkeve, ew dayik, ew mamoste bi xwe bikaribe pêşengtiya çanda civaka kurdî bike, nasnama kurdî bike, hem bide fehmkirin, hem bide terbiyekirin, hem bide avakirin û di heman demê de jî wekî forma wêjeyî bikaribe di riya vê nifşê me de ji civakê re pêşkêş bike. Bêguman gelek pirsgirêk hene û tengasî pir in, kelem pir in, dagirkerî heye, di heman demê de êrîşên erdnîgarî li ser welatê me seranserê Kurdistanê bêguman ji xwe heye, lê di heman demê de li welatê me li vê derê jî gelek zehmetî hene. Êrîş hem erdnîgarî ne, hem çandî ne, hem ziman, hem nasname, hem guhertin in demografîk ku rû be rû em dikarin bêjin şênber têne çêkirin. Ev jî astengî ne. Lê gava ku em şoreşa bi rastî xwendinê û pêşxistinê û zanebûnê em dinirxînin, em dinerin li hemberî veqe şert û merca Dîsa jî wekî şitlekê ku giyayekî kes ku di bin latekî mezin de namîne û serê xwe radike û berê xwe dide tavê, berê xwe dide germê, berê xwe dide jiyanê, berê xwe dide hewayê, ev jî mijarekî tekoşînê yê bi vî rengî berxwedaniyekî mezin heye. Mirov nikare vê berxwedaniyê bi rastî mirov piçûk bibîne. Di nava dibistana de û pêvejoyê herî dawî jî ev mijara hanê jî bi rastî tê gengeşekirin. Nihaka teknolojiya tiştekî baş ne baş e, xerab e baş e. Bi rastî jî amûrek baş e. Yanî laptop amûrek baş e, kempûter amûrek baş e. Wextê ku teknolojiya, teknîk dihê li jiyana me baştir bibe, bi aliyê başiyê ve, bi aliyê zanistê ve ev ne problem e. Lê problema herî mezin wexta ku ew telefon dibe kelem li hemberî çanda jiyanekî komînal. Girêdana bi telefonê ew takekesîbûyînê li pêş dixe, civakbûyînê qels dike, hevaltiyê lewaz dike, sîwana dayikê û çanda dayikê naverokayê vala dike. Wê demê ew teknolojiya, ew teknîk xeteriya wê heye. Ev pirsgirêkekî pir mezin e. Berê salên berê pirtûk pir dihatin xwendin. Û niha jî bi rastî gelek gelek bi hezaran pirtûkê zarokan, çîrokê zarokan hem de wekî kovarê zarokan ew qas pêşketin nava şoreşê de hatiye avakirin bi erebî, bi kurdî, bi siryanî heme pêkhate jî di vî alî de girîngiyekî dane vê mijarê. Lê demê ku wexta tê eger ew zarok hîn di temenekî çar salî de ye, dayik an jî mamoste wê telefon bide yê, wê iPadê bidê, wê li ber laptopê bihêle, jiyana wê zarokî, wî zarokî a civakî diçe, çanda hevaltiyê diçe, çanda xwe nas bike diçe, çanda zarokê kê diçe, çanda navê xwe ji bîr bike diçe, dibe kesekî Rast e ew zarokê vê civakê ye, di laşê xwe de vê civakê ye û heta pirsgirêkek dijî derdikeve, bêguman dibe ku di aliyê canê xwe de jî laşê xwe de jî nema dibe ê wê civakê. Di hundirê xwe de aqil, hişmendî, hest. Her tişt li cihekî din e ema di laşê xwe de di nava wê civakê de yî. Ew aliyê wê baş heye erênê, aliyê wê neyniyî jî xeteriya wê li ser xwendinê heye, xeteriya wê li ser civakbûyînê heye, xeteriya wê li ser avakirina nifşekî xwedî nasname, xwedî zimanekî azad, xwedî mejiyekî, hişmendiyekî ku karibe nûnertiya civaka xwe bike heye. Ji bo wê yekê xwendin gelekî girîng e, xwedî derketina li nifşê nû gelekî girîng e, di heman demê de jî semîner diva bi pir li pêş bikevin bi zimanê kurdî, diva bi komcivîn pir li pêş bikevin li ser her mijarê cûr be cûr zimana. Wextê ku em van hûrguliyê di nava civakê de aliyê zanistî em negirin dest, bi rastî jî rast e şoreşekî li dar ket. û ev şoreş serkeftî ye û li hemberî zehmetiya bi ser dikeve, lê di nava hûrguliya de em ê gelekî ji bo dîrokê, ji bo demê pêş em ê ne serkeftî bin. Ev gelekî girîng e meriv di ber çavan derbas bike, bikare bi ked û fedekariyê bi bi hezarê van şehîda jî mere xwedî lê derkeve û em jî wekî gel, wek netew, wek nasname em bibin xwedî hebûnekî ne tanê di aliyê can de, di aliyê laşê xwe de, biyolojiya xwe de, Di aliyê hişmendiya xwe ya demokratîk, di aliyê hestê xwe yê avakirina civakekî komînal û çandekî ku di bin sîwana netewa demokratîk de hem me re ava bike, hem me re li pêş bixe, ji bo paşerojê jî ji dîrokê re me re bike mal.